خوش به کردستانم هنرمند ثروت دلگش نوا 24 سالان دا 700 زیدتر آواز میسیه و تواهیا وان بستانجی خوندیه. دسته وی هر گاو لسر دلی ویه. دگوری کو دیار دکه دبیجه. زانست بسری لهنر جی بدل دشغله. بنگه هنری وی دگندان دا جواتین دنگبجان دا گشدان بیه. هسته ولد پارێزی بیر و باوەریya کوردستانی divan civatan da ketiye dilê wî. 24 sale ez aliyê hunerê da bikar dikim. Bi berî wan 24 sala de jî demek em zarok bûn bi gundê me de şevên dengbêjan şevbêrkê stran dihatin gotin bi vê demê bang ji me dikirin em jî diçûn bi odayê dengbêja de re doniştin stranê Kurdî me dixwend. Di afirandina her hunermendekî da her gav armanc û peyam wek du birayên cêwî ne. Mebesta hunermend dilgeş jî bi hunerê xwe dixwaze xizmeta gel û welatê xwe bike. Ji bo wî jî dibêje ez çiqas xizmet bikim jî lê dîsa jî qeyindarê gelê xwe. Ser çar beşên Kurdistanê jî hunermend dilgeş him awaz nivîsiye û him jî xwendiye. Di stranê wî da babetê ku herî zêde derdikevin pêş yektî û biratiya Kurdan e. Di hunerê wî da aîdolojî na kurdayetî girîng e. Ez pir dilxweşim, kêfxweşim. Bi hunera Kurdî ve demek ez xizmeta gelê Kurd dikim, ev ji bo me serfinazî ye. Di muzîka Kurdî da staylê gelerî û nûjen bi hev re dineşe. Hunermend Servet Dilgeş dema qisaya xwe ya dawî dike hişyariyekî jî dide û dibêje. Em bivê nevê dibin popülîzmê de ne. Lê pêdivî dike ku em geleriya xwe jî biparêzin. Eyüp Demir, Deng Amerika, Ankara.